Em ê behsa serkeftina xwendekareke Kurd bikin. Behsa xwendekareke jêhatî ya Rojavayê Kurdistanê bikin, li Hewlêrê dimîne. Em ê behsa keça bi navê Sozvîn Fexredîn Mihemed bikin ku her demê yekem bûye. Sozvîn ji gundê Til Merûf e, notên gelekî bilind birine, di hemû madeyan de 100% aniye, bekelorya yanî, tenê di madeya zanistê de di ulûm de 92% aniye. Sozvîn berî sê salan di xwendina pola nehem de jî li dibistana Kobanê li Hewlêrê dixwend, li wir jî yekem derketibû. Wezareta Perwerdeyê ew li ser hesabê xwe bire dibistana paytext ku weke dibistana Cambridge tê naskirin, li wê derê jî di her sê salên xwendinê de heta ku bû bekalorya yekem bû. Niha jî Sozvîn Fexredîn Muhammed yekema Cambridge li stûdyo mîvanê min e. Spas. Sozvîn tu bi xêr hatî. Spas ji bo te. Tu baş î? Hemdê tu baş bî. Sax bî. Bavê te jî li vê derê li stûdyoyê sûretan digire. Min got heqê te ye ne heqê bavê te ye. Tu gerek li vê derê rûnî. Cihê me jî zêde tune. Spas ji bo te. Destê we sax be bi rastî ku we dikaribû keça xwe wiha perwerde bikin yekem derkeve. Zor spas. Tu çawa bûyî yekem? Ka vê ji min re bêje. Walla. Te çi kir tu bûyî yekem Sozvîn? Sereta spasiya we dikim. Elhamdulillah spas ji bo Xwedê ji bo malbata min taban cewekî gelekî baş bo min çêkiribûn yanî gelekî xweş bû. Taban xwendina rojane gelekî baş e. Min rojane dixwend yanî 5 saet 6 saet rojane min dixwend. Ev rojê dibistanê etiyadî. Dûre bû wextê îmtîhanat taban zîyatir dibe. Malbata min gelekî sportif bûn yanî gelekî arîkar bûn li gel min. Televîzyon tune bû, mobayl na mobayl qedexe bû, memnû bû. Ne qedexe bû, wextê pirsyarê min hebûn min ji mamostê xwe dipirsî, gelekî mamostê min gelekî arîkar bûn. Mister Hêriş ew jî prensipilê min bû li mektebê gelekî baş bû. Elhamdulillah. Elhamdulillah. Te rojê çend saetan dixwend? Di rojê normal de berî îmtîhanê. Normal min ji 5 heta 7 saet xwendin. A. Bes wextê bû wextê egzamê wîzarî 40 rojê axîrî digiha yanî 13 heta 16 saet min rojane dixwend. Gelek te xwendiye. Di xwendinê de fehmkirin girîng e sozvîn yan jî ezberekirin, hefizkirin. Bi rastî ewelen fehmkirin ekîd fehmkirin muhimtir e ji li berkirdin bes dîsan yanî rolekî Leberkirdinî jî heye a. Çend sal in virî? Ev neh sal teqrîben. 2013 hatime vir. 2013 di vê derê. Cambridge mektebeke gelekî bi kalîte ye yanî tu Cambridge bî tu di nihan de jî yekem derketî. Belê. Weke xelat dane te tu ji mekteba Kobanê birine li ser hesabê xwe Wezareta Perwerdeyê tu birin? Erê dest spasiya wa jî dikim. Gelekî arîkar bûn ez çûm mekteba Cambridge brancha Capital. Li Hewlêrê û elhamdulillah her sê sal sefê deha û 11 û 12 Her yekem bûyî? Elhamdulillah. Rastî yanî ne hindik hat li vê derê ji ber şer û birevin werin vê derê. Rast e. Vê derê yekem derkevî gelekî rehet ya ne gelekî rehet e. Bavê te li vê derê li stûdyoye. Ez spasiya wî jî dikim bi rastî. Dibêje dibêje birayekî te jî heye ku Birayê min ew jî par bekelorya bû, ew jî îsal tib esnan dixwîne. Aha ew jî ji yekeman bû yanî. Hûn aîle hemû yekem in yan? Elhamdulillah baş in a. Tê çi bikî Sozvîn? Tê çi bixwînî? İnşallah pizîşkî ji bo min derçê ez ê pizîşkî bixwînim. Wê derkeve? İnşallah. Weke birayê xwe tê ê dirana bixwînî yan? Na. Çi bixwînî? Pizîşkî am. Aha. Eger li HMU lom derçê inşallah li wê derê Baş e. bixwînim. Niha meselen xelk li me temaşe dike yên ku bekelorya ne, yên ku neh in, deh in, 11 ne heta bekelorya diçin. Tu çi nesîhetê li wan dikî, çi ji wan re dibêjî? Edî tu binê Sozvîn tu nimûneyî bi rastî. Yanî yekem derketî tu nimûneyî tê dîtin. Tu çi bêjî xelk li te yan jî yên di emrê te de li te gudarî dikin. Bi rastî. Yanî tu baş bêjî wê baş li te gudarî bikin, tu ne baş bêjî wê ne baş li te gudarî bikin. Bi rastî ewelen divê piçkî patience yanî cem yekî hevî sebûr be piçekî. Divê daimen rojane bixwîne, hiş xwendina xwe bike, divê yek tedhiyatna bike yanî derketin piçkî kem bik sefê 12 li enû sefê 12 piçkî. Muxteliftir e ji sefê din. Divê taban yek yanî gelekî just like a yanî bixwîne xwendinê rojane û xwe netirsînê. Em min ê min ji ber ewel îmtîhan bi rastî derece piçek ji min çûn ji ber tirsê. Eger tirs neba yanî. Tirsa çi meselen? Ji çi? Di îmtîhanê de? A di îmtîhanê. Ji çi meselen? Ji çi ditirsin? Çima îmtîhan ewqas tirs e? Ewel îmtîhan yanî çon tirsê eno tu derecen baş neînê, tu îxtîsasê tu bixwazê tu nexwînê. Ew ji ber wê tirs bes got netirsê û xelas yanî dibê tewekiliya xwe ser Xwedê bîn bê ez ê çim dest pê bikim. Teeba te înşallah naçe madam tu biteebê tiştek naçe elhamdulillah. Bikaranîna telefonê û sosyal medya qet tesîr li ser xwendina te kir? Min kêm kir. Taban eger tu gelkî bikar bînê tesîr dike bes eger tu kêm bikê bes wextê em min pirsyarê min hebûn ji mamosteyê min gelkî min re bûn. Her pirsyarek em hebû min çû ji wat pirsî û bes yanî min gelkî kar nedikir. Baş e Sozvîn tiştekî din meselen piraniya kesên ku yekem derdikevin yanî hemû terkîza xwe didin konsantra xwe didin ser xwendinê eleqetê wan yên îctîmaî zeîf dibe yan na? Meselen bêtir hevalan nabînî bi hevalan re dernakevî derve dibêjin ev bi tenê maye tenê îhtîmamê dide xwendina xwe îhtîmamê nade aliyên din yên îctîmaî civakî. Tu wisa yî? Heye ev tişt? Heye bes yanî ew jî depend dibe ser kes yanî eger tu kesekî îctîmaî bê ew tesîr gelekî nake. Erê tê kêm bike meselen herêm biraderê xwe derkeve biaxive bes dîsan yanî alîkî ji heyata te de heye divê dîsan tu berdewam bê. Ke heyata xwe gişî çîk neke. Em heyata min normal bû. Min min dixwend, min mêş dikir, min rojî digirt. Yanî tiştek kêm nekir ji heyata xwe. Bravo walla. Te alîkariya mal jî dikir? Alîkariya diya xwe û di mal de yan jî te tenê dixwend? Rast bêje, bavê te li vê derê. Alîkariya mal te dikir yan tenê te îhtîmam dabû xwendinê? Min zêdetir îhtîmam da xwendinê bi rastî. Ciya min jî gelekî yanî sporta min dikir bi rastî. Bes dîsan elhamdulillah min arîkar dikir bes ne gelek. Ne gelekî. Ne gelek. Bav û dayik divê çi bikin ji bo zarokên xwe ku xwendina di xwendina xwe de yekem bin? Bi rastî bes ino biware bin çi qerarekî bistên bêjin ino xelas yanî freedoma total freedom bidin zarokê xwe bêjin tu çi bixwaz bixwînê bixwîn yanî hinek hen meselen ez dixwazim bixwînim dereceyê bilind bînim bes ez naxwazim meselen herim eqsamê bilind bes divê ev jî ehl divê ser wa ino freedom bidin zarokê xwe di sujnê wa çîk bin yanî kêfa wa ye ew çi bixwazin bixwînin û cewekî hadi li malê çêkin teban. Ez te got dixwazî bibî doktor û hêvî dikim careke din Sozvîn te weke doktoreke Kurd doktora Sozvîn li stûdyo bikim mîvana xwe yekem bûyî. Gelek spas Sozvîn Fexredîn Mihemed yekema Cambridge mîvana min bû. Zor spas. Zor spas. Spas bû we jî temaşevanên hêja ku we temaşe kir. Heta roja şemiyê xatirê.